Di tûbarana tewşankî bi balafir û mûşekan li dijî Efrînê herî zêde sivîl dibin qurbanî. Her wiha hejmara kesên derbeder dibin jî zêde dibe. Di konferanseke çapemeniyê de Meclîsa Tenduristiya Efrînê ragihand ku di nava 10 rojan de 6 kes hatine kuştin û 153 jî birîndar bûn. Ango bi giştî 213 sivîl bûne qurbanî. Her wiha 3 komkujî jî çêbûne. Birîndar 97 mêrin, 3 jina, 3 jin, 26 zarokin, ev na hejmarê birîndaran. Ê ku şehîd ketine, ê mêran 29, ê jina 12 û ê zarokan 19. Li aliyekî din tûbarana balafiran bin xane û cihên şûnwarî jî dike armanc, weke dûrbendava meydankê û perestgehên nebîhûrî û eyndarek ku wêran bûye. Derbara êrîşan darê veberiya xwe ser bi daxuyaniyeke ji raya giştîra armanca van êrîşan aşkere kir û ji aliyên pêwendîdar xwest dawî lêbînin. Hovîtiya vê êrîşê jêrzemîna herêmê û deverên kevnar û dîrokî hedef digire. Bi armanca veşartina dîroka herêmê weke hewildanekê ji bo pîlanên xwe yê dagirker ên Osmanî. Lê tevî van êrîşan nikarîbûn bostekê pêşva biçin li tevahî axa herêmê û rastî berxwedaneke bê hempayiyên yekîniyên parastina gel û jin û hêzên Sûre Demokratîk hatin. Êrîşên artêşa Tirk li dij Efrînê kete roja 11 ku tûbarana bê serûber bi dehan qurbaniyên sivîl pey xwe hêştine û zirareke mezin gihandiya mal û milkê xelkê. Lê belê gelê Efrînê ku rojane jangoriyên xwe û gir dike dibe ew ê heya serkeftinê li ber xwe bide. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.